Dem baş xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bîbim tev di baş bên. Navê mamoste Nazdar e. Em ê îro dest bi waneke nû bikin. Sergoteya wan e me jî kê em bi hev re xurt bin. Xwendekarên hêja û delal, pirtûkxaneya dibistana me pir biçûk e û pirtûkên tê de jî kêm in. Her wiha amûrên me yê dibistanê jî hindik in. Vê rewşê bandor li perwerdeya me dikir. Rojekê mamoste got, Bila her kes pirtûkekê ji pirtûkên mala xwe bînin dibistanê. Bi vî awayî dê pirtûkxaneya me dewlemend bibe. Li ser daxwaza mamoste her xwendekarekî pirtûkek anî dibistanê, danîn ser mêzeya mamoste. Li vê dê bi vî awayî gelek gelek pirtûk li ser mêzeyê çêbûn. Dema mamoste ev pirtûk dîtin pir kêfxweş bû, keniya û got. Got, ku dema ev pirtûk li malê we bane ye, tu kesî ji van pirtûkan sûd nedigirt. Lê nihakê pir kes dê sûdê ji van pirtûkan bigirin. Me bi alîkarî û pêştgiriya hev pirtûkxaneya xwe ya dibistanê me dewlemend kir. Alîkarî û pêştgirî taybetiyên her herî baş li xwendekarên hêja û delal ne wilo ye. Civakê bi van taybetên xwe dibe civak. Taybetmendiyên me em civaka xwe dikin civaka rast û ya mezin. Ev li vê dema ku navê çi ye bû alîkarî. Dema mamoste daxwaz ji me kir ku her şagirtekî, her xwendekarekî em pirtûkekê ji malê xwe bînin dibistanê û em van pirtûkê xwe bixin pirtûkxaneya dibistanê me de, wê wisa pirtûkxaneya me wê dewlemend bê. Her kes dikare jê sûd bigire. Ji xwe xwendekarên hêja û delal di welatê me de şer heye. Na, me şer bi çavê xwe dît, şer çêbû. Pîr kesan ji ber vê sedemê dev ji cih û warê xwe berdan. Hin kesan tenê canê xwe xelas kir. Yanî bi tena canê xwe bazdan tu cil û berg tiştek bi xwe re nebirin. Ji ber şer bû, şer em dizanin dema ku şer çêdibe çawa ne? Tenê canê xwe xelas kirin. Li vê dê zarokên hêja û delal. Em bi hev re tiştên heyî bi taybet pêdiviyên zarokan ne. Dema Xwedê got van kesan ê got bazdayî ne tenê canê xwe xilas kir. Lê gelek pêdiviyê wan jî hene. Bi taybet pêdiviyên zarokan. Ka em bi hev nas kin taybetmendiyên zarokan çi ne, pêdiviyê wan çi ne. Mînak, hûn dikarin lîstokên xwe li dibistanê kom bikin. Her zarokek, her şagirtek lîstokê xwe yê malê bînê dibistanê kom bike. Li vê dê dema te anîne, em ê çi bikin ji van lîstokan? Bi zarokên kesên ku pêdiviyên wan pê heye em ê parve bikin da ku ew jî bi lîstokan bilîzin û kêfxweş bibin. Li vê dê zarokên hêja û delal ev tişt ji bo cil û bergan jî, ji bo lênûsa, bo pênûsa, ji bo her tiştî alîkarî divê. Li vê dê zarokên hêja û delal alîkarî gelek li cem me heye. Li vê dê alîkarî dibê sê beş. Alîkariya di nava malbatê de, alîkariya me bi hevalê me re û alîkariya me civakbûna me re. Em ê niha li ser de binivîsin ji bo em ji bîr nekin. Alîkarî, Em dikarin sê cûrê alîkariyê hene. Em bêjin malbatî ya ya duwa hevaltî ji xwe ya siya civakî ye. Kî dizane ji mir civakeke mînakeke li ser ya civakî bînê yan jî ser hevaltiyê an ser malbatê kî ji mir bînê. Li vê dê mînakek ser malbatê çawa nû ez malbata xwe re alîkar bim. Bi dê û bavê xwe re, xwişkê xwe re, birayê xwe re ez ê bi wan re alîkar bim. Ne wilo ye? Alîkariya hevaltî çawa ye? Kî dizanê? Alîkariya hevalî meselen em ê bêjin îro hevalekî me nexweş bû niha dibistanê. Pir wan e lê çûn. Li vê dê me çi kir? Em ê herin serdana hevalê xwe bikin. Ew wanê ku lê çûbûn mamoste dabûn me em ê pê hevalê xwe re parve bikin. Ji xwe ya civakî çilo ye, kî ji min re mînakeke li ser ya civakî bînê? Dem em bêjin dema zilamekî bi emir mezin bê ne? Em bibînin ser şair dixwaze rê qut bike herê rexê dî ji aliyê şarê. Em ê çi bikin? Kî dizanim ê çi bikin? Em ê destî wî bigirin û mê wê wî ji rê derbas bikin rexê dî. Ne zarokên hêja û delal. Ev hemû alîkarî ye. Alîkarî ne tenê mirovekî rê ne a. Alîkarî em didin yê feqîr, em alîkarî didin yê têr. Ne, em hemû kî dikin wek hev. Em wek heviyê çêdikin bi alîkariya xwe. Li vê dê xwendekar û hêja û delal carinan li vê dê em çi dibêjin? Em bi tiştên wisa civakbûna xwe xurtir dikin. Civakbûna me li pêş dikevê. Hem hevalê me ji me hez dikin, malbata me ji me hez dikin. Her kesê derdora te ji te hez dike. Çima? Kî dizane çima ji te hez dikin? Ji ber tu mirovekî alîkar e. Her dem di alîkariyê dê hevalê xwe. Temam xwendekar û hêja delal em ê niha lêvegerekê kurtasî çêkin. Li vê dê mamoste çi daxwaz kir ji xwendekaran? Daxwaz kir ji her xwendekarekî pirtûkekê ji malê bînê û bixê pirtûkxaneya dibistanê. Çima? Ji ber ku pirtûkxaneya dibistana me pirtûk tê de kêm in û amûrên dibistana me jî kêm in. Ser daxwaza mamoste xwendekara çi kir? Her xwendekarekî pirtûkek ji malê anî û danî ser mêzeya mamoste. Dema mamoste dît ew qas pirtûk gelek li cem mamoste hene ser mêzeya mamoste, pir kêfa wî hat, pir kêfxweş bû û keniya. Çi got? Got, Dema ev pirtûk li malê we banaye, tu kesî sûcê negirt ji malbata we pêv, yanî ji dê û bav, xwişk û bira tenê wê sûcê girtibane. Lê dema niha we anî pirtûkxaneya dibistanê, gelek mirov, gelek kes jê sûd wergirtin. Ji bilî wê jî me got di welatê me de şer heye, gelek mirov jiyana xwe ji dest dan, mirovê ku baz dane hin ji wan tenê canê xwe xilas kiriye. Newlo ev mirov gelek pêdivî ji wan re divin, bi taybetî pêdiviyên zarokan. Me got mînak çilo dema em herin dibistanê lîstokê xwe yê malê em xwe bin dibistanê kom bikin em û hevalê xwe li vê dê ez hevalêm Alan hevalêm Ciwan bi hevdûr em ê lîstokê xwe kom bikin û em ê va lîstoka bi kî parve bikin tê bîra kî em ê wana zarokên pêdiviyê wan pê hene em ê bi ware parve bikin ji bo ew jî pê bilîzin û ew jî pê Kêfxweş bibin. Vê de zarokê hêja û delal. Me nas kir wana me li ser çi ye? Bi giştî li ser alîkariyê ye. Me got tenê ne alîkarî bi hevalên me re na. Em alîkariyê didin malbata xwe, em alîkariyê didin hevalên xwe û hem jî em alîkariyê didin civaka xwe û derdora xwe. Li vê de wana me bi dawî bû. Bimînin di kêf û xweşiyê de heta waneke nû.